Biraya Seher heke te xwest ez ê pirseke wergirim biraya. Êvar baş birêz. Êvar baş kekê min. Kerem ke ser serê min ser çavê min bi xêr hatî. Tu çawa yî? Ez baş im keko ser serê min ser çavê min. Silav û rêz tevaya temaşevanar ê ku dengê me kê. Bi rastî jî cara din jî me bersiva va çî ra dabû. Birêz Îhsan kî ku bixwaze kemerê ez hêvîdar im ku tu bikê hewilî bersivna tiştna ewna ê karibê bidê bêyî ku halo Himberî vê layfê û va rêzdara û vê civakê wilo bi nezanî wilo bi rastî jiyanî gotî li ser rêk rastî li rêk û yek bi hevir par vekê û bi heqî karibê biaxivê û xeber bidê. Tu hebî keko tu sax bî. Lê mixabin DCVyê Rûs henî wek va misirmanê dewletê Belkana vanê Yugoslaw û ew ew misirmanin nûr û redîqa derketina Yanî bawerka ne ji herebî, ne ji Qur'anê, ne ji dîn, ne ji ew ji ti tiştî bi hezara ev dehş ji wan in, ev ê Elbana, ev ê va dewletê Belkana, ev ê Burgal, ê nizam ku. Vêca vana jî êzdiyê beş in, yanî wek tu bê redîkalê beş in. Ev ê Rûs e. Yanî ê Rûs hêtrava me ji wan re heye. Berê bi rastî jî hebûn dîroknas, însanê profesor, însanê xwedî bîr û bawerî. Lê hemû qelehan ji texalî kurdî heye dibê go genim çû yanî qesele li dewsê mînê. Rast, rast. Rastiya te dige yanî bawer ke halo wilo kin go însan her tişt li ber reş bê yanî her tişt li ber çava ye ji ber ku gelek yek nizanê ji ku ve dest pê bike bi rê şano neqla dijî me gotibû rêk rast mesela zê ornek heke mêzdî rastî Di 81ê de tarîxek me bi taybetî bi navê Mishefa Reş derketibû dixwazim her Êzîdî bixwînê, Êzîdî nêvî hereb in. Min careke di layfa birêz Helî Şingalî jî gotibû. Belê. Yanî dasinî dibê dasina dasina ka tarîxa dasina derxin di dîroka ma ezdatiya dasina hemû hereb in. Yanî kî qebûl neke ha va dîrok, va dokument, va tarîx dasina hemû hereb in. Yanî 100%. Va çîroka tev vekin wextê ku bi rastî dîrokê vekin û li ser tiştekî rastî her tiştê me xuya ke yanî tarîxa me her tiştê me xuya ke heta gihê somera. Belê. Yanî di dîroka beşerî de her tiştê me girêdaya. Yanî va çira vê nezaniyê vê ew ê ê didin her tiştê me ji ser rêya rastî xwe ya birêşan û. Tu hebî keko, tu hebî. Bi rastî jî yanî ji gelkî zêşan te got çîra din û pirî va telefonê din û yanî vaya tiştkî heyb e, tiştkî kinêt e, tiştkî guna ber bi rastî hema li dîroka xwe bixwînin got dasina. Caferê Dasinî jî û senseleta tiştê mala mîra jî min ne ji berîka xwe derxistî bi zimanê feylezûfê mezin Hênrîşt û Conga û li 88 welata gerehaya 800,000 dolar xerc kirî va li gundkî ji ê ê ê xalta 90,000 dolar hê di heşteyê dayî heta ku ji bo hawizkî avê ji wan çêkiriya. Ma vêya vêya min ji berîka xwe derxistî û li ber çavaya ber dîroka xwe rastî binerin nêvî jê ziya here bin. Ê çima va.